Belê Abbas em bi awayekî zindî niha li nav cihê ku kongreya pêncemîn ya HDP'ê tê lidarxistin li wê derê ne. Ez dixwazim bila hevkarê min Mehmet Ture alaya Kurdistanê nîşan bide ji ber ku Abbas kongreya HDP'ê bi daliqandina alaya Kurdistanê dest pê kir. Niha ew hola ku em li wê derê ne ji bo 50,000 kesan hatiye amadekirin û li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî alîgirên HDP'ê berev bi vê kongreyê ve diçin bi hemû zimanan hûn bi xêr hatin nivîsandiye ku hevkarê min hal wê derê nîşan dide. Wekî we behsî kir li Başûr, Başûr, Rojava, Rojhilat û Bakur li çar parçê Kurdistanê jî partiyên siyasî hatine vexwandin û li gel wê yekê li Ewropa, li Rojhilata Navîn û her wiha li Efrîqayê jî nêzî 200 mêvan û partiyên siyasî her wiha ji Ewropayê jî bi sedan mêvan hatine vexwandin. Ebas di wê kongreyê de mijara sereke wê taybetî bersiveke çawa ji bo proseyê girtina HDP'ê bê dayîn wê ev yek were zelalkirin. Ebas ji ber ku rêveberî temamî tê guhertin ji bilî hevserokan biryar hate dayîn ku hevserokên heyê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar her li ser erkê xwe bimînin lê belê di nava part rêveberiya partiyê de di nava endamên wê de wê çend guherîn werin kirin. Be birêveberên HDP'ê re axivtin got ji bo ku em bibin bersivek ji bo proseya girtina darizandina HDP'ê û ji bo ku em bi xurt bi awayekî çalak ji bo hilbijartinan xwe amade bikin em vê kongreya xwe li dar dixin û di vê kongreyê de ji Herêma Kurdistanê ji hemû partiyên siyasî hatine vexwandin lê belê heta niha nehatiye zelalkirin ka gelo kîjan partî beşdar bûye lê belê çapemeniya HDP'ê got me hemû partî vexwandine ji bo wê hilbijartinê. Li gel proseya girtina HDP'ê du mijarên din yên serekî hene di vê kongreyê de werin axaftin gelo wê nexşerêyek çawa bide pêşiya xwe HDP û her wiha wê doza girt li gel doza girtina HDP'ê doza Kobaniyê çawa bê birêvebirin û her wiha piştî ew hilbijar ew kongre bi dawî bû wê namzetek çawa ji bo HDP'ê were diyarkirin di vê kongreyê de wê hemû bên zelalkirin. Wekî me got hevserokên heyê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar dê her ser erkê xwe bin û dê her berdewam bin lê belê hem cigirên hevserokan hem berdevkê çapemeniyê hem jî meclîsa partiyê wê temamî were guhertin Ebbas di wê kongreyê de jî niha saetê pêşiya me de wê hevserokên HDP'ê derkevin pêşberî kamerayan û wê peyamên ji bo çareseriyê ragihînin. Ebbas li gel wê yekê jî di nava ew hola ku em li wê derê ne, cihê ku em li wê derê ne taybetî ji bo çapemeniya azadiyê, ji bo yêkrêziya nava mala Kurdî de peyamên peyam hatine belavkirin û saetên pêşiya me de jî wê mêvanên beşdarî wê kongreyê bûne yek bi yek wê werin vexwandin û her wiha taybetî di siyaseta navxweyî de nexşerêyek çawa li pêşiya HDP'ê ye ew hemû mijar di wê kongreyê de û piştî wê kongreyê wê germe germ werin axaftin Abbas. Bijît Vural Erişmiş ji Enqereya paytexta Tirkiyeyê. Spas Vural.